Belê rewşa Şingalê aloziyên pirsgirêkên derdora rewşa Şingalê jî em derbasî Şingalê dibin fermandarê hêzên Êzdîxane Heyder Şeşo mêvanê min e. Silav bo te kekê Heyder. Kekê Heyder destpêkê de dixwazim wê yekê bizanibim gelo jenosayd nasandina tevkujiya li hemberê gelê me yê Êzdî hatiye kirin. Çend girîng e, girîngî ya wê çi ye? Nirxandina wê ji te werbigirim kekê Heyder. Gelek spas kak Cemal êvar baş. Bi rastî jî yanî îbada Êzidiya wextê ku ji qebelê dewletê di Ewropî de ya ji qebelê mujtemeyê dewlî Wextê bête naskirin bi bi navê îbadê ew tiştekî gelek gelekî girîng e û gelek gelekî jî emelekî dete me ku pêşverojê dubare nebê ji ber ku eva 74 ferman bi serê miletê me Êzdî de hatin kesek nebû ku rêgirî li van fermana bigirê ji ber wêna em hêvîdar in û me heta hedekî jî me emelek heye. Piştî ku naskirina mujtemeyê dewlî û dewletên Ewropî û her wiha nikê Amerîka û Meclis el Emin de jî wextê ku tê de minaqeşe kirin ya Umem Mutehîde ku ew îbada miletê Êzidî bi cênosayd bibînin ka pêş ve rojê ew xeterî ser miletê me Êzidî de nebê. Em destxweşiyê li wan hikûmetê wan dewleta dikin ew dewletê ku îbada miletê Êzidî wek ku îbade nas kirî. Her wiha nikê em destxweşiyê li wîyan mimesilêt êt miletê Êzidî ya xêrxwazêt miletê Êzidî ewê ku li wan dewleta de dawa li hikûmetê wan dewleta kirî heta perlemanê di wan dewleta ku îbada miletê Êzidî bi cînosayd nas bikin û bibînin. Kekê Heyder niha li aliyekî nasandina Jenosaydê li aliyekî ku hewleka mezin ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di wê derbarê heye. Nûneratiyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê di wê derbarê de gelekî kar dikin. Lê li ser erdê metirsî li ser gelê me yê Êzdî her berdewam e. Milîşiyat li li Şingalê hene, li aliyê din ên sînor hene, rewşa Şingalê xistine metirsiyekê de. Wê rewşê ger tu ji min re binirxînê kekê Heyder. Bi rastî yanî em gelek gelek spasiya ewan etrafê ku efro milefê Êzidiye li ber çavê xwe de tînin û bi taybet hikûmeta Herêma Kurdistanê wextê ku li Parlemanê Kurdistanê de biryar dan ku mehkemik bête bêt mehkemika xas bi ceraîmê DAIŞ bête damezrandin û ew kesanê ku destê wan li van ceraîma de hebin bête bête dadgehkirin. Bi rastî tiştkî gele gelekî li ba me gelekî biha bûye bes bi nefs el weqt jî em dibînin ku etrafê di hikûmeta Iraqê de û bi taybet ke mehkema Îtihadiya Iraqî wextê ku dibêje ku wela ew biryar a ku parleman li ser dayî divê ku mehkemê xas neben Bi rastî gelek gelekî cihê dilgiraniya me hemiçka bû. Her wiha nike em dibînin qediya Şingar kak Cemal bi heqîqet qediya Şingar bûye meselika mitacirê yanî bûye ticaretê bi qediya Şingar tête kirin. Em dibînin ke mesela Şingar bûye meselika tifaqiyatê siyasî û her wiha nike ticarî bi nefsil weqet. Ji ber ku tifaqî ke bi navê Tifaqiya Şingarê hebûye heke ew tifaqî li ser erdê bi şiklkî duristî cî girtiba ez li wê bahweriyê de me Derfet nedane wan gropê ku evro em dibêjin bûne sebeba têkdana wed'ê Şingarê ya ku li ser erdê de cî girtine nahêlin ku wed'ê Şingarê emn û istiqrar bikevête tê de. Li vê meselê de û bi taybet li babetê emnî de ew xalek ji wan xalê Tifaqiya Şingarê hebû ke dihate naskirin bi xalê emnî ke dimnê wê de 2500 Şurta bêne çêkirin ji xelkê Şingarê bi mixabinî ve ava bi tifaqî bû. Di neqebîna etrafê tifaqiyê de heke hikûmeta Herêma Kurdistanê û heke Bexda de ku ew her 2500 kesa ji mesaîlên intixabî re bikar bînin, mitacirê pê bikin, ew kesanê ku bêne sicilandin bi dirav bêne sicilandin, Heke li Kurdistanê û her wiha nikê heke li keskê ji qebelê hikûmeta merkezî ya ew cîhatê riqabê ser dikin. Yanî ez dixwazim ku cinabê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê û her wiha hikûmeta Iraqê jî baş baş zanibê ev ser malwêraniya Şingarê de. Got evro ew xelkê Şingal bête berçavkirin, ew xelka wî bi kirrîn û firohtin pê tête kirin. Her meqeedekî şurta ihtimal bi 2000 û 3000 hezar dolar ji xelkê wan bête standin û bi tifaqî ê Kurdistanê ez ê vekirî bêjim 1500 ji qebelê partî bête îxtiyarkirin bê gol Êzdiya vegerê û hezarê dîtirê jî ji Belê pkk û Heşdişî bête bête îxtiyarkirin. Bi rastî jî ev e tesîreke mezin a mezin li ser wed'ê Şingarê dike û xelkê Şingarê pê neyradîya û bi Êzidî pê neradîna. Bedêla ku em bêjin tifaqî bi cî werê ew gropêd eskerî derkevin bi mixabinî ve em ê wan gropêd eskerî bi qewet dikin eb nefsil weqt em îrada xelkê Şingarê nahêlin em derfetikê nadine xelkê Şingar û miletê Êzidî ku kariben raya wan li pêşveroja wan de hebê. Keke Heyder niha demên dawî bi taybetî yanî grûbên milîşyat êrîşên xwe hemberî hêzên hevpeymanan zêde kirine di deverên sînorî de jî ê ku nêzîkî Şingalê ne ev yek tê nirxandin ku dikarê metirsiyê li ser Şingalê ji nû ve peyda bike. Van êrî metirsiyên grûbên milîşyatan ê ku li Şingalê jî hatine bicihkirin. Êrîşên wa hemberî hêzên hevpeymanan, alozbûna vê rewşê, metirsiya wê li ser Şingalê çi ye kekê Heyder? Bi rastî kak Cemal, evro Şingar perçik ji erdê Iraqê ye. Em nikarin bêjin welahî Şingar li eman de ye û em dibînin rojane Minteqet Xedra li Bexdayê û her wiha nikê li Kerkûk û li Diyala û li Mûsil hecamatê wan li berdewam in. Ji ber ku ew gropê êd irhabî serê 50% ji wan e evro li nav quwetêd emnî de cî girtiye. Evro li ser astê Şingar ku em bêjin evro ew kesanê ku bi Daiş re bûn serê 50% ji wan di nav wan mecamî'êd ku evro li ser saha Şingarê de Cî girtîna. Bi rastî jî metirsî li ser Şingarê heye bes ne ew metirsiya ku gropên irhabî bi navê irhabê werin. Belê metirsî ser Şingarê heye ku ew irhaba di nav wan etrafê xwe dibînin di rêya qanûnê de wan etrafê xwe dibînin hikûmet wan etrafê xwe dibînin etrafê himayeta Şingarê dikin bi rastî jî metirsî li vê babetî de heye. Ji ber wêne Bedêla ku Apro etrafê dewlî ya Umemul Mutehîde weke îştirafê ser Tifaqiya Şingarî dike, ku wan grûpa lawaz bike, ku wan grûpa derfetê nediyê de, em dibînin bi nefsil weqt ev tifaqiyatê siyasî careke ditirê şer'iyetikê bitir derê de û li bin îtarkî qanûnî de û li bin navê ê şurta de ya li bin navê cêş de tînine ser sahê. Bi rastî jî metirsî heye. Bes ne ew metirsiya ku em bêjin weke 38 gropên irhabî hicûmî Şingarê bikin û careke ditirê Şingar bikevête bin kontrola wan de. Spasiya te. Bes em ji bîra nekin Kak Cemal, dîtina me ew e ku evro tifaqiyatê siyasî li ser Şingarê xeteriya wan ji pêş ve rojê gelek gelekî bi tir bû ji xeteriya Daiş, ji ber ku Daiş minezemeke irhabî ya dewlî bûye, Etrafê dewlî li wiçê wêna disekinîn bes evro li bin xitaekî qanûnî de û li bin xitaekî siyasî de em dibînin ku bi rastî îbada Êzidiya û îbada Şingara berdewam e û hedik jê re nehatiye danîn. Spas ya te dikim Kekê Heyder Şeşo Fermandarê Hêzên Êzidxane ku tu mêvanê me bûyî. Gelek spas.